Îro me mêvandariya Mamosta Ehmed Dêrşewî xudanê muzexaneya bajarê Dêrikê ku muzexane jî mala xwe kiriye muzexane. Em bijin heger hûn bi zimanê Kurdî jî methef. Ez bi xêr hatina wî dikim stûdyoya Rêbaz. Mamosta tu bi xêr hatî. Mamosta Ehmed Dêrşewî bavê Şivan tê naskirin ku li devera Dêrikê li Rojava bi giştî navdar e ku xudanê muzexaneya Takana em bijin ya wehîd e li bajarê Dêrikê ku ew jî carek din em ê dubare bikin ku mala xwe kiriye muzexane, beşek ji mala xwe û ew jî her hewl dide ku vê muzexaneyê meztir bike ku ji 2014 ve ev muzexane berfirehtir kiriye, meztir kiriye. Mamosta belkî ku te ji berî 2014 jî te dan hevek ji bo tiştên kulturî yên folklorî te kiribû yan jî ji 2014 ve te dest pê kiriye. Bismillahirrahmanirrahim. Navê Xwedê mezin û dilovan. Silavê min ê germ ji hemû Kurdî cîhanê re hene û xaseten kes û karê şehîda û serkerwanê hemû şehîda Barzaniyê Nemir. Ji dil û can Cenabê Serokê hêja û xweştidî Kak Nêçîrvan Îdrîs Mistefa Barzanî Serokê Kurdistanê ez pîroz dikim û serketinê ji karî wî re dixwazim. Ji dil û can cenabê Serokê Koma Wezîra, bi erebî dibêjin Reis Meclis Wezîra, bi kurdî Reisê Koma Wezîra Mesrûr Mesûd Mistefa Barzanî ez pîroz dikim û serketinê ji karî we dixwazim û gelek va salî borî jî wextê cenabê Serok Mesûd Barzanî bû Serokê Kurdistanê wek niha min pîroz kirîn min cenabê Serok Mesûd Barzanî jî pîroz kiriye û hezar silav û rehma Xwedê careke dî li hemû şehîdê Kurdistanê bê û ser kerwanê hemû şehîda Barzanî nemir û xêr û xweşiyê ji miletê Kurd hemû re dixwazim hemû birayê min in hemû xweyê min in. Belê em jî gelek spas ji bo va gotinê te yên xweş. Em carek din bi xêr hatina te bi van cilê kurdî bi vê şaşika sor ku em gelekî keyfxweş bûn lê ez aciz im çima ku min ev cil û bergê kurdî dîtin ev şaşika sor çima min jî cilê kurdî li ber nekiribûn mamosta carek din ez bi xêr hatina te dikim lê ez dixwazim ku tu hinekî behsa muzexaneya xwe ya ku niha li bajarê Dêrikê muzexaneya Takanaya Wehîd e ku niha li Dêrikê Tiştên ji muzexane ji çi pêk tê, çi di nava wê de hene, heger tu hinekî wekî pênasekî ji muzexaneya Dêrikê re pêşkêş bikî û ji kengê ve te dest bi Belê. Mamo tu li tarîxa cîhanê mêzênê li her çar parçeyê Kurdistanê de beriya roja dinya ava bû heta weke îro bavê me û bapîrê me û pêşiyê me û dayikê me û Bi hezarê sale eva alavê kurdî paristin. Gor imkanetê xwe, gor taqetê xwe nehiştin winda bin û pê serbilind bûn, pê dişixulîn, xwe pê xweyî dikirin û sîlahê wayê wî wextê jî bû. Dinyayê hemûyê de tu kom bikê û tu me Kurda kom bikê, bawer bike ku em bêxin mêzînê de alavê ku Kurda bi destê xwe çêkirîn mêra û jina bêhtir serê sedî not jin. Yê me tu bêxê mêzînê de Miqabilî ê dinyayê hemûyê ye. Ji wextê xweşî kete menteqê de kehreb çêbû, av henefî çêbûn, tirmbêr çêbûn, çûn û hatin çêbû. Ev Alavê hinê êdî lazim nebûn weke tu bêjê cercere û cot û palihî û erebe û şixire û û ew tiştê berê lazim nebûn. Extiyara teslîmî cîlê nû kir. Ev cîlê nû jî îhtîmam pê nekir. Beriya ev xweşî bikeve gund û bajara de Her gundekî tu çobanê mamo ez mesûlê gotina xwe me ku te sîneke ji bayê 15 mitir birba ji cercera û cot û hemû tiştê jina û mêra çêdikirin tê tijî kiribana. Vêje piştî xweşî kete menteqê de û me got ev av û kehre bû de ket destê cîlê nû de. Cîlê nû. Ez spasiya wa dikim wextê diçin medresê û çentê wa û defterê wa û camiatê Sûrî û xwendevan bûn û şehadê bilind standin. Ez çavê wa maçê dikim xweşk û birayê min. Lê bes bil muqabil gotin ma ev alavê kevin êdî ji me re ji bo çi ne ji me re nelazim in. Û ew alavê kevin hinek firotine ereboka û mazda û avêtin û şewitandin. Niha her gundekî til hemûyê bigerê Belkî êdî 50 qet'e jî peyda nake. Mamosta tu dibêjî ew wenda bûn ew alavên Kurdî. Ew wenda bûn. Wenda bûn tiştek nema. Hin şewitandin, hin avêtin û hin jî ev mazda li gunda digerehan tişt didane wa weke lodelînê û weke tiştê etarî dane wa û ew dane wa. Beramberî Beramberî wa yanî weke heqê vê milyoneka didane wa sedoreqa. Û dikanek Dêrkê jî hebû yekê Helebî ye. Ew hemû ji wa dikirîn bi erzanî û hemû dibirin Helebê difirotin û Helebiya jî difirotin Libnaniya. Ev tiştê me yê kevin ber û nemanê çûn. Neman tiştek tiştekî hindik ma li erdê. Wextê min Gelek car ez ez çûme Şamê çûme Methef Herbî û ser televîzyonê min ya Washington dît, min ya Parîs dît, min ya Îmarat dît, min ya Berlîn dît, min ya Diyarbekir dît, li vê dê li paytexta Kurdistanê Hewlêrê ez çûme şeşa. Meztirîn muzexane di cîhanê de ya Moskowa. Rojek heye rêsî dinya hemû lê kom dibin. Ewa ecnebiya û ereba û firsa û tirka weke ez televîzyonê dibînim qet'ê wa winda nebûne. Bêhtir guhdan danê û nehêlan winda. Guhdan danê de û heta beriya ez bêm Kurdistanê min dît gelek mesûlê bilind ê Amerîkî rûniştibûn bi hev re diştexilîn muqabile min guhdarî wa dikir. Got ji ber çi Amerîka halê bi hêz bûwe, bi quwet bûwe keriya seyteretê ser cîhanê bike. Ewa ji hevdû re got, got me nehişt tiştekî me kevin winda bibe. Va tiştê kevin em zengîn kirin. Belê mamosta di nerîna te de çima nav me de wekî tu behsê dikî tu dibêjî wenda bû. Çima li cem me wenda bû? Min ji xweşka xwe re da xuya kirin. Û min ji guhdara re jî da xuya kirin. Wextê ew xweşî ket nav me de av û kehreb û tirmbêl û çûnûhatin û telefûn ket destê cîlê nû de. Mamosta gelek yên temen jî di nava me de hebûn. Nav de hebûn lê mal ket destê wa de. Dîsa min ji te re got, di xwendinê de serketin. Yanî ilim Xort û keçikê me di xwendinê de serketin wa pîroz dikim. Lê ev tiştê kevin tev de jî hatine windakirin. Çawa ev hizr û fikir hate ku tu van danhevekî ji bo van alava çêkî û tu Xweşka min, xweşka min wextê hinek insan hene xwe li zimanê kurdî dikine xweyî. Hinek insan hene diçin bin pêşmerge her çar parçeyê Kurdistanê de rihê xwe didin. Hinek insan hene yanî girêdayîne her insanekî girêdayî a hinek bi axa xwe ve girêdayîne, hinek bi ziraetê ve, hinek her insanekî tiştkî ve hatiye girêdan. Ji hemû bêhtir min berê xwe da folklorê kurdî û sipas ji bo Xwedê û silav û hezar silav ji bo hemû miletê Dêrikê û gundê deverê heta ji dewleta jî pişta min girtin û bêhtirî 700 qet'a jî diyarî rê kirin û min defter jî çêkiriye min navê hemû nivîsandiye û min armek jî çêkiriye min navê hemû nivîsandiye. Ebeden wellahî derzîk jî winda nebûye. 64 gund û bajar ji Dêrikê heta Efrînê, ji Dêrikê heta Hewlêr, ji Dêrikê heta Almanya, ji Dêrikê heta Îmarat xelkê ne ku ez wan nas dikim. Silavên ji wan re hene. Rêkirine min navê ser nivîsîne û min danîne di muzexanê de û muzexane jî derî vekiriye ji milet hemûyê re qet ferq û cudahî li cem mamê te tune ye. Hemû jî xweşkê min in, hemû jî birayê min in, hemû jî dayikê min in. Ez xizmeta welatê xwe bikim û ez çiqas xizmetê bikim jî min tiştek nekiriye yanî min tu yanî bila kes nebêje ew şivan ev alav kom kirine û û xizmet kiriye min tu xizmet nekiriye yanî. Belê mamosta te behsê kir yanî em karin bêjin niha derdora 700 Bêhtirî 700 qet'e. Muzexaneya te de heye. Ew ew qiteyên tê de dubare bûne ku du qite ji rengekî bi yan jî her yekî cuda ne. Na na gelek zanî çi gelek ji rengekî nexweşkî. Ev qitehe jî serê sedî not bêhtirî nota keç û jina anîne. Çawa bêhtirî ji rengekî hene? Xwedê alema neqaba 350 qet'a mejmar beriya swerim. Ev hemû keç û jina wextekî li ber çirayê û li ber fanosê û ber lempê li berî 50 sala, berî 40 sala neqiş çêdikirin û tentene çêdikirin. Ew neqş û tentene suretê teyrka dayîne ser, suretê gula dayîne ser, suretê bûka zavê dayîne ser, suretê bûka mara dayîne ser, suretê Elî Şêr dayîne ser, suretê boyaqê dayîne ser wextê pêxember lê siwar bûyî çûyî ezmana cem Rebbil Alemîn. Vêce gelek ji wa ew vêce ew perde hinek ji wa perde em ho pencere deynê û hinek em ho deynê ser balgiya û hinek em ho deynê ser doşekê û hinekê menzera ne gelek ji wa dişibine hev. Belê dişibine hev. Belê xweş. Belê ew xelkên ku alîkariya bavê şivan dikin. Hej em bijin hejêkirina wan ji keltûr re hêrê ku alî te bikin yan jî hejêkirina wan ji devera dêrikê re û ji bo sedemên tu dibînî çima alî te dikin heger em bijin van parçeyê cem xwe ji bo te înin û di wê muzexaneyê de danin armanca wan jî çi ye? Ew jî her dixwazin ku folklorê wa were parastin yan Ekîd. Ji ber ku wekî te behsê kir piraniya wan jin in. Piraniya wan jin in û carek din ji te re bêjim 64 gund û bajara herî min kiriye di navê bajara Hemûa de Dêrkê da pêşiya Hemûa û navê gunda Hemûa de mesela gundekî hevqa qetayîne gundekî hevqa qetayîne qeserdî bê da pêşiya Hemûa û lê tu bicimînê devera koçera koçera Gelek anî. Yani em karin bêjin piraniya wa parça bêhtir ji devera koçer hat. Hemû gundê koçer hata. Tu dikarî hinekî behsa wan cûr wan cûr wan new'ê qit'eyên ku hatî ji te re ji devera koçer e yan jî çi gundekê dî bo bêhtir çi ji bo te tê? Bêhtir çi di wê muzexanê de kom dibe? Mamo destpêkê jî min got miletê Kurd zengîntir milet e li cîhanê ser axa xwe. Şixulê jina hebû û şixulê mêra hebû. Lê serê sedî not bêhtir jî ez meselê gotina xwe me bila hinek niha telefonê jî bikin. Yê jina. Yê jina. Belê şixulê folklorî bêhtir yê keltorî yê jina. Niha jina wê zilama demê ku pes qusandin. Pê cewê pes qusandin. Belê. Ew hirî jina hemû dibe çirî. Diveçirîn û hemû ser teşiyê û ser lingê xwe dikirin gulokê welê. Kes dikirin, sor dikirin, zer dikirin, spî dikirin. Hinek ji wan dikirine merş û hinek ji wan dikirine berik û hinek ji wan dikirine sicadê mêjê û hinek ji wan dikirin gorê mêjê û hinek ji wan dikirin xurcezîn heke ji birayê wan re û heke ji kurê wan re û heke ji zilamê wan re gulîvandik pê de dikirin û tavêtin ser pişta mehînê û tavêtin ser pişta hest yanî menzerek dida wek niha yek çêbûkê tînê teksê dixemilînê. Ew xurcezîn tavêtin ser pişta dewarê hespî. Ew gulîvandik çêdikirin tavêtin ser goşê dewarê hespî. Û û jina wextê dibû demê palehiyê Me qirş tanî bêndera, êvara digerehan keç û jin ka koma genimê kî Îtalya, genimê Îtalî dirêj dibê, gelek şeva diçon ew zilik gelek pê bilezibîn. Serê sibilê jê dikirin û taliya wê binê wê jê dikirin. Her keskî dihê şeva diçon wa keşka û jina her kes hekî hevqas danî û girê didan û dibirin dikirin kaniya gund de û kevirek danîne ser heta 24 saeta dima nav avê de û tanîne malê selik çê selik çêdikirin her sal pûşe nerm dibû û kirine selik çêdikirin kesk û sor û zer dikirin selik çêdikirin ew selik jî bêhtirî teneke genim diço zikê wê selikê de Ew pê tecî genim dikirin, pê gelek şixul pê dihate kirin û sifrî niha sifrî xwarinê hene yan bafûn in yan krom in. Ewa sifrî çêdikirin. Niha sifrîk wer cem min heye. Û ji van coran hemiya hene li moda. Ha cem hene. Û sifrîkê kiçikî çêdikirin ji dêlaya şûşa dikirin tê de. Ew jî çêdikirin. Û destê wa sax bê mil milê zilama de û palehî û cercere û şixire û dêran û zaroka xwe xweyî dikirin û dewarê xwe yanî her jineke berê bi rastî jî hêja me herê ber serê wa bisekinê û gulekî bê ser ziyaretê bêje hewza rehma Xwedê li wê. Belê. Destê wan sax bê ku tiştên baş bi rastî carê pêşkêş bikin. Mamosta pirsa min ew ji te gelek caran Belkû ku tu wekî xwediyê muzexaneyê carna te hin alav, hin qit'e te li cihna dîtine yên filklorî, kulturî, te dixwest ku ew jî li nav muzexaneya te de hebe û te daxwaz kiribe û kesekî ji bo te em bijin nehatibe pêşkêşkirin yan. Çi corên alav? Belê me dîtine, me dîtine, me gelek dira dîtine hene. Û dema tu daxwaz dikî xelk ez ê bêjim heger niha qit'ekî li cem me hebe û tu ji min daxwaz bikî heger Mamo ev girêdaye dilê însan. Dilê însan heye em gote te viqa alemê nas nakim lê wê ev qet'ê hinê rêkirin ku bibin muzexana Dêrike mamê xwe bû şivan. Hinek hene dilê wan fereh e û dirêkin û hinek hene jî naxwazin bidin. Welê wê bimîne di mal de jî û heta wê ji rojkî wenda jî bibin. Hinek didin. Yê bidê jî em spasiya wan dikin û yê nedê jî em spasiya wan dikin. Belê. Spasî ji her karê jî. Belê mamoste dixwazim tiştek dî pirsek dî li ser. Niha çi alav heye ku tu dixwazî her bi girêdayê bi vê babetê mozexaneyê de hebe û tê de nebe. Wekî tiştên berê te niha Ez belkî ez navan bêjim ez şaş bêjim ji ber ku gelek nav hene ku tiştên kevin yên berê û te dixwest ku muzexaneya te de hebê tiştên gir bin em bêjin qit'eyê gir bin yên neyê biçûçik Cercere kevnare ye. Heye li cem te? Wellahî li cem min hebû yê dayî min wextê dayî min got Ebû Şivan ez vê cercerê dime te heta li cem te emanetî ne firotin û neş muzexanê re. Ji birî çend roja hat got Ebû Şivan eger tu cerceran bidê min ez ê cercera xwe bim beynim malê min got rehmet dê bavê te me cercere da te. Niha ya fers cercere lazim e û ereba dar ereba dar dûlabeke cem min heye. Ereba dar çar dûlab in û sindoqa Wextê beriya bibê demê qirş modara lê naxê, sindoqa wê heye, pê şebeşa bikişîne, pê xweliyê bikişîne, pê kelpîça bikişîne, pê xiradê xwe tijî ke bîne dêrikê. Wextê dibê demê qirş jî sê terefa ve sê mitra dara mod deynê, xortek dişê zikê wê de dirahêjê dasekî û du xort jî pê milhêba hesin qirş dine dest heta tejî dibê ew jî kêm e. û Xwedê yani tişt hene lazim dibin. Ew jî inşallah Xwedê çêkê. Ama niyeta insan safî bê. Bira radyoya hewa heker her insanekî dengê me bigihêwa qet el cem wa hebin. Bi navê xwe bînin deynin muzexanê de rehmet bê bavê wa. Û berî çend roja jî ez dikanê riştî bûm. Wala ez niha ji wan nas nakim. Bira qet'a yekî anîn Got bavê Şivan tê bi navê me dênê muzexanê de me bi navê we danê muzexanê. Belê em jî bi rêya radyoya Rêbaz em ê danvedanekî em ê ji bo devera koçera jî em ê bijin tiştê li cem wan bila bêhtir alîkar bin ji mamê bavê Şivan re ji ber ku mandîbûnekî mezin dibîne ta van alavan û gelek ji wan jî belkî alav li cem wan hene ev alava li nav xaniyekî cuda danîne çi karê wan çi pê nîne heger ew jî ji bo Muzexaneyê pêşkêş bikin wê gelekî meztir bibe, firehtir bibe. Belê mamo ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Kes hene dema ku seredana muzexaneya te li Dêrikê dikin gelek ji wan daxwaz dikin ku ji bo firotinê be heger vê qit'ê ji bo xwe bikirê. Belê ji bo firotinê jî dîsa bi rêya radyoya Rêbaz dibêjim hinek tên dibêjin bifiroşe. Ez ji wan re dibêjim milkê dinyayê hemûyê. Û tişta ser pişta hêvê jî û tişta behrê de jî bidine min, milkê Kurdan heye firotin. Vê ji bîr bikin. Û dîsa bi rêya radyoya hewa ez hêvî ji gelek insana dikim, hergav newin nebêjin mamo ka qet'a bide me, em ê piştî çend roj te re bînin. Ew qet'a diçin û û diaxirin diaxirin cihê wê vale dimînê, sihofînên tên, qenatin tên, tesîr muzexanê dibê. Derî ji we hemû re vekiriye, kerem kin, ji xwe re bisewirînin, rûnin, strana bêjin, çi ji we re lazim e. Ez xizmetkarê we me lê qet'a ji min nexwazin. Ev vî miletî ku wextê sîqet û baweriya we bavê şivan hatiye û teslîmî wî dikin, ev weke barekî giran, emanetekî giran li ser milê min, ez nikarim van qet'a ji mozexanê derêxim, ez hêvî me ser firotinê jî û ser emanete jî kesek newê û derî wekî dijware vekiriye ser ser Belê mamo ew kesên tên seredana mozexaneyê dikin eger em bijin ciwan bin, keç û xort bin yan car ji te xwestine ku tu navê vê alavê ji wan re bijî yan tu ji wan re Belê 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 cîlê nû keça min cîlê nû serê sedî sed nizanin. Cîlê nû serê sedî sed nizanin. Mesela emrê yekî çilê û banî de zanin. Nê beled ê gunda. Ê gunda be. Çilê û banî de dîtine. Lê çilê xwar de xort û keçikê me nedîtine. Ji êvara piştî malaya merxebê ez derim muzexanê divekim, rojê înê divekim û milet hemû jî kîtiyê ser sira û ser çava û belkî nêzîkî 15 teqma jî kiras û xeftanê kurdî yê Zaxo û yê Hewlêr û devera Koçera û devera Efrînê û devera Kobanê û eva jî diyarî anîne. Ez wa jî dima wa xoşkê xwe wextê tên destar dihêrin û conî û meşk û dibêjim heker û bikaribin bila ev cilê hinê li we bin û sê çar dest cilê weke va cilê min jî ew jî hatine. Erê her însanekî welê di emrê min de bixwazê jî wextê tê stranekî tiştekî dibêjê li ber wan e bixwazin bila li xwe bikin. Belê te behsa deverên din kir mama. Em bijin ew dan vedana te ya ji alavan re ne tenê ji bo bajarê Dêrike ji bo kultur û folklorê bajarê Dêrike ji ber ku te niha behsê kir te behsa Efrînê û gelek bajarên din kir. Yanî em karin bêjin ew muzexane ne tenê alavên kulturî yên devera Dêrikê ye tu te dest pê kiriye ji hemû deverên kurdî yan jî hemû parçeyên heger bi dest te ket. Çawa bi dest tu karî bi tena xwe yan jî ew kî kes in bi te re alîkar ku tu parçeyekî ji Efrînê wergirî yan ji yekî ji Amûdê yan ji Qamişlo yan ji her bajarekî. Gelek ji wan niha ser ragihandinê çi li vir çi li muzexanê de weke weke sîro mêvanê we me ev 44 qenat hatin ziyareta vê û gelek insana dît dît ve muzexane ke cem wan e zêde ne ji war ne lazim in û birêkine dên muzexanê de û navê wa jî em dinivîsînin. Û hinek ji wa jî tên dibînin dibêjin ka tiştekê me çi te re lazim e wela tiştekî me li malê heye em ê bînin. Û spasî hemû dikim. Hemû tu ferq û cudahiyê di navbera kulturê em bijin ji devera Dêrikê û deverên din didî nêzîkbûn gelek heye yan jî tu alava de tu kultur de tu folklor. Cil û bergê kurdî li hemû dera sitar e, li hemû dera zengîn e lê bêhtirî devera koçer e. Koçer e hê nehiştiye ew qutekê wayê berê hê nehiştine wendandin. Ew destmala ku çiprî dikin Ew kitana ku morîk dikin hê nehiştine wenda bin. Ew cilê wayê spiyê dirêj hê nehiştine wenda bin. Belê ew jê re dibêjin şapik. Belê hê heye di nava. Belê hene. Ew şapik. Belê ew jî hene. Gelekî kevn in ew. Kevnare ne. Belê. Spas ji bo hemû. Belê ew deverên din jî wekî Qamişlo Amûdê wekî em zanin muzexaneyek li Amûdê jî heye. Carna we em bijin Karnê hevbeş muşterek bi hev kiriye ku heger hin zêdayî lê cem wê hebe. Ya Amûdê ya Amûdê hate ziyareta min. Belê. Ya Amûdê hate ziyareta min. Careke ez çûma Amûdê me hevdu nas nedikir. Ez rûniştî bûm silafê min jê re hene vêga dengê min dike Hecî Ne'man. Ez rûniştî bûm nav cumhur de wela hat silav kire min û rûyê min maç kir û got xwe muzexanê me û Got îşev tu mêvanê min î. Min got sax bê. Nebû nesîb ez ser muzexana wî. Ya Qamişlo mamê malbata Şehîd Ferhad hatin ziyareta min û ji min xwestin ez jî herim ziyareta wan. Ez jî çûme ziyareta wan û ya wa jî min pîroz kir, wa jî hatiyan pîroz kir. Belê te dewlemendî di wan muzexaneyên Amûdê û Qamişlo de dît. Alavên zêde zêde hebûn. Belê ya xweşkê ya. Te sûd feyde jê dît ku tu navnê nuh. Ya ya Amûdê min ser televîzyona qenatan zene Rûdaw bû ne Zagros bû min ew ser televîzyonê dît ew jî baş e. Lê ya Qamişlo ya malbata Şehîd Ferhad wek muzexanek ji vayê Hewlêrê ye. Ne kêmî va muzexanê Hewlêrê ye. Ew ji min re got 1050 qet'e tê de ne. Lê min got çiqasî mezin e mesafeta wê got 20 metre dirêj e. Û got 12 metre û nîva pehn e. Xwedê bi şaş neke pênc cercere min tê de dîtin. Ereba sex min tê de dît. Vêca emrêya wî mamo ez dibêjim belkî gihabê 28 sala. Ya min ji 2014 ve. 2014 û 28 sal. Ya 28 sala teqrîben. Ya min yekê heyva sisê 2014 de di meha Adarê de gelek musûbe û xweşî û nexweşî serê miletê Kurd de hatine. Wek wê rojê bavê mezin Berzaniyê Nemir wefat kiriye li Amerîka, Washington, Misteşfa Corjî de çûye ber dilovaniya Xwedê, heza rehma Xwedê lê bê û îsal jî û îsal jî û par jî û her sal jî yekê Adarê miletê Dêrikê û gundê deverê li ber derê muzexanê kom dibin û derê muzexanê ji war dibekin. Him bîranîna Berzaniyê Nemir e û him alavê Kurdan e û sûretê Berzaniyê Nemir daleqandiye û navbade û elema Kurdistanê. Belê mamo em ê hê bêne ser alavên hundirê muzexaneyê de lê peywendiyek bi me re ye, telîfonek bi me re ye dixwaze beşdarî di vê babetê de bike. Roj baş. Roj baş kî bi me re ye? Kerem ke. Bêjim dengê me nabîze yan jî ew jî peywendî hatiye birîn. Em ê carek din. Roj baş. Alo, roj baş. Roj baş, kerem ke. Çawa yî Lîla? Ser çava, kerem ke saxbî. Em keyfxweş in dema dengê we dibihîzin. Wey saxbî ribî, em jî keyfxweş in bi te û mehvanê te. Gelek spas ji bo te. Eger pirsnê te yê taybet hebin tu ji mamo bikey, tu dikarî li ser van alav yan li ser vê muzexaneya ku ewî li bajarê Dêrikê vekirî ku di mala xwe de beşek ji mala xwe kiriye muzexane tu jî dikarî beşdariyê bikey û pirsên te hebin tu jê bikey. Xwedê bi rastî bes min dixwest ez weke dibêjê spasiya wî bikim ser weke dibêjê vê sibha hanê ji me re wilo behsa filiklora kurdî ji me re kir. Ez spasiya wî dikim û bi rastî tiştekî gelekî xweş e û Xwê sax bê mamoste. Bi rastî niha li dibistana li hemû devera wek dibêjê wextê tiştek maredek tiştek çêdibe bi rastî hemû tiştê folklor yanî pêşkêş dikin em gelekî wilo kêfxweş dibin wextê em dibînin û heta şano ew jî niha wextê pêşkêş dikin zarok hemû ew jî dîsa ser folklor hemû pêşkêş dikin yanî ev tiştekî gelekî weke dibêjê xweş e ji me re. Û bes min dixwest bi rastî ez silavekê li we bikim û ez spasiya mehvan bikim ser weke dibêjê va alavê ku ji me re behs dike û ser folklor behs dike. Ronak Ronak belê Ronak tu li Almanya dimînê ne? Belê. Li Almanya car car tiştê vî rengî çêdibin ku em bêjin tiştên folkloriyên kurdî taybet li wan welatî werine kirin û em bijin welatiyên wî welatî jî werin lê binerin yan jî pirs bikin ev e çi ye, ev e yê çi deverê ye, yê çi bajarî ye, li kû derê ye. Xwedê Lîlav ez li Berlînê dirûnim. Bes bi rastî ez nû hatime hêm tiştekî weke tu bêjî filiklor heta cilê kurdî hêm nedîtine bes min di Newroza de dîtin. Bes bi rastî hê em beşdarî tiştekî nebûne weke dibêjê te aheng û ti çîk çê nebûne em weke dibêjê em beşdar bibin em bibînin yanî heta di şari'a de em dimeşin hê min cilê kurdî nedîtiye bes me di Newrozê de dîtin ez gelekî kêfxweş bûm û keç û xortê me hemû cilê kurdî li wa bûn û bi rastî dibêjim li welatê Ewropa jî em gelekî weke dibêjî em belkî em ji ê welat bêhtir em cil û bergê kurdî û folklora kurdî em pêk tênin. Belê belê Ronak wekî te dît mamosta jî behsê kir ku hûn kesên ji derve jî yên ku em bijin malbatên wan li Rojava hûn jî kesên ku alavên Tevin yên filiklorî li cem wan hebe hûn jî dikarin bişînin muzexaneya Dêrikê ya ku da bêhtir zengîn bibe da ku bêhtir alavên kevin yên kulturî tê de zêde bibe. Wekî em bijin biriya radyoya Rêbaz her kesekî ku dengê me jî dibihîze ku bavê Şivan. Amade ye her kesek ku jê re alavan bişîne wê navê wan jî tomar bike û wê di mozexaneyê de dane da ku zêde bibin da ku zengîntir bibe ji alavên keltorî. Ê baş Lîla baş baş giha me inşaallah inşaallah em karibin wek dibêjê bişînin û saeta we xweş û silavên dîse ji mamoste re hene û saeta te xweş û ya wî jî xweş. Ser çava gelek spas Ronak ji bo peywendiya te. Wey saxbê. Gelek spas mamosta em ê werin li ser ragihandinê. Wekî te niha jî behsê kir û li gorî zanyariyên li cem me jî hejmarek mezin ji kenal û dezgeh û em bijin radyo heger televîzyon be ji gelek Malper bin seredana mozexaneya Dêrikê kirin, taybetî li gel te jî hevdîtin, muqabele kirin. Bêhtir di wan hevdîtinan de, wan muqabela de bêhtir giringî dane çi pirsên ji te kirî, li ser çi ev ev muqabele, ev hevdîtin we vedikirin û we dest pê kir? Bila niha ji me got. Ev heta niha bû 44 qenat û hemû jî pirsê wa ser folklor in. Wek niha te va pirsa dike, ê wa jî nefsa wa pirsan e. Te çawa kom kirin, çawa fikir hate te û hemû jî silafê min ji her 44 qenatarê jî hene û heçî nehatî jî werê dirî ji ware vekiriye. Ew jî hemû pêkêk xweş in, tiştek tarîxa vî miletî newê wenda kirin. Hemû jî pêkêk xweş in û ser qenatê xwe û ser radyoyê û televîzyonê û înternetê û fosboka û telefona û sûretê min digirin û dirêkin sûretê muzexanê digirin û didin cîhanê ve muzexanek mame û şivan Dêrikê vekiriye. Hemû nefsa pirsê te ne. Belê mamosta gelek ez bijim tu gelek caran behsa alîkariyê dike ku ez tenê wekî em bijin destek tenê çavkana de yan jî çi gelek caran rêxistin jî seredana muzexaneyê kin em bijin ev rêxistinên mirov rêxistinên cîhanî yê navdewletî jî ez bijim gelek caran seredana muzexaneya Dêrikê kirine. Gelo car heye gotine ku em jî alîkar bin em ê berfirehtir bikin em ê karekî Mamo Wextê sebra mo hebî û bêhna mo fire bî, îmana mo bi Xwedê hebî, çi tişta mo berê xwe bidî de lê rêkî ku Xwedê hijê bikê û milet hijê bikê wê Xwedê pêk bînê. Belê, belê. Wê Xwedê pêk bînê. Belê mamo peywendiyek dî jî telîfonek dî me re heye. Roj baş. Roj baş. Kerem ke. Ez Hisên Dêrşeyî me li Elmanya dirûnim, biraziyê mêvanê te Ebû Şivan im. Ser çava kekê Hisên Kerem ke. Bi rastî hewa roja me gelkî xweş kir û sibaha te û sibaha hemû mêvanê te bi xêr û silamet bê. Em jî keyfxweş in û sibaha me helbet ji ya we xweştir e ku hinekî hûn dûr in ê me em li stûdyo ne. Her wiha mêvanekî ezîz ji Dêrikê hatiye û seredana me kiriye. Em gelekî keyfxweş in. Xwişka delal wallah dûrayî ne dûrbûn nemaye û madem wextê ev Salatê he hene dûrbûn nemaye. Belê. Ez silavê germ ji mamê xwe re dirêkim. Ez çavî maç dikim. Hevalê min e berî mamê min bê. Belê. Bavê Şivan bi rastî naveke gelkî mezin e Dêrkê de. Ji ber destpêka xwe pêş sifir dest pê kir û karî her tişta bixwazê bike. Israrek li cem hebû. û rastî li cem hebû. Yanî gelekî em spasiya bavê Şivan dikin ku karî hîfazê ser koltor û folklorê kurdî û turasê kurdî bikê. Keçinoke bavê Şivan nimûne ne. Belê ez dixwazim Hisên heger tu bêjî em çawa em karin em kesên dora bavê Şivan em pê re alîkar bin heger vê muzexaneyê meztir bike bêhtir bike nama te çi ye ji bo van kesên ku tu dixwazî alîkariyê pê re bikin heger tu gotina xwe jî bêjî. Xwişka delal ez karim bes hema gotinkî bêjim. Çawa karî arîkariyê bavê şivan re bike. Bavê şivan arîkariya rast yan tu bixwazî arîkariyê bike pê re bike kesê li dorayê pê re rast bin. Bavê şivan hej rastiyê dike. Bavê şivan insanek rast e û misteqîm e çi tişta destê xwe kirî tê de serketiye û ew jî fedlek ji cem Xwedê ye û rêzaya dê û bava. Û bavê Şivan ke heval e dibêjim Xwedê bi te re bê ev gavê te dikê û hêviya me ji partiyên siyasî û hikûmetên halî kesên weke bavê Şivan arîkariya wa bikin wa bişeceyînin. Îmkaniyata ji wan re bisuxitînin. Bavê Şivan ez zanim bi cehdê xwe yê şexsî. Li gunda digerê heta va tişta jê re tînê û kesên devera Dêrikê bi rastî jî Dêrik jî îtîbar dibe weke cizek besît ji herêma Bota kesên elimî ne bidin, ne elimî ne bibin. Yanî her demî fidakar in ji kes û nasên xwe re, her demî fidakar in ji mêvanên xwe re. Vije cihek weke Dêrika Hemko her demê elimiye bidê. Em hêvî dikin ji cemîê kesê deverê û derdora wê jî alîkariya bavê şivan û xêrî bavê şivan jî kesên hene di xêr mecalata de jî dişixulin. Weke hewa yanî hûn jî nimûne ne yanî gerek em hemû kes alîkariya hev bikin. Belê. Rastî dergehê rêbaz vekirî her çi ji me bê xwestin em amade ne ku em ji kesayetiyên wekî mamê bavê şivan bikin ku bi rastî wekî me destpêkê jî behsê kir gelek mandîbûn dibîne gelekî tebê dibîne heta ku parçeyekî yan jî qit'eyekî alavekî ji van alavên kulturî ku kom bike û di nava wê muzexaneyê de dane. Ê hûn jî cihê rêz û îhtîramê ne û spasî germ ji hewa re jî heye ku hûn va kesa didin xuyakirin ji milet re. Gelekî silafê min te hene û ji vê dê heta Almanya çavê te maçî dikim û çavê zarokê te maçî dikim çavê we hemû maçî dikim. Bi rastî jî ez ne mamê te me, ez hevalê te me, ez birayê te me. Çavê min î, dilê min î, rehniya çavê min î. Spas mamo spas û ez hêviya serkeftinê ji te û çi kesê dixwazê vê devera hevî welatê he gavekî di pêş de bidê û sivazên germ ji radyoya Rêbaza ku karî îro em em dengê hev bikin û em şiûrê xwe nîzîkî hev bikin. Sipasî germ ji we hemû re. Gelek spas ji bo te jî nameya te gihişt spas ji bo peywendiya te her em jî serkeftinê û temendirêjiyê ji mamê bavê Şivan re dixwazin. Mamo ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Ser van alavên ku di em bijin di hundirê muzexaneyê de ya herî kevin tu dikarî temenê wê ya herî kevin li cem te temenê wê çend e? Ya herî kevin qet'ek cem heye mamo. Berê niho jî hê hê mane li dever nemane. Bes kêm. Qet'ek heye li cem min wextê jin dirûniştin Pê zilama pes diqusan ew hirî hemû teslîmî jina dikirin. Ew hirî pê şe depekî ev qasî dirêj pê ve û serê wê hemû sîx in, sîx jî welê her disaf in. Ew jin dirûniştin teliyê wayê biqurin min ê biwestin berjê hema li wa sîxa didan ew hirî hemû ji hevdû dihata paqijkirin. Vêca rehma Xwedê xweyê wê bê digot Neda Hacî Goz e. Min dîtibû berî 50 sala mirê Xwedê kiriye. Vêca ev ya pîrka pîrka yani ketin tarîxê mala û Cizîra Bota bû niho ha nedêrkê cema. Me taze tarîxayê pirsî her me pirs kir got emrê wê 400 sal e. Û qet'ek dî jî wextê Îngilîz li Kerkûkê qijla eskerî ava kirî, wextê Fransa li Dêrikê qijla eskerî ava kirî, tifingek emrê wê giha sed salî, ew ehlê zêriyê ji ava mezin derxistin, ew jî anîne danîne muzexanê de. Û sitilkekî welê kiçik jî me pirsî dibêje emrê 200 sal e, dibêjin berê ser tawla mîrê bota bû. Û xencerek jî emrê 200 sal heye. Ev êdî 50 ne, 60 in, bêhtir in, hindiktir in. Elhamdulillah baş e. Belê tu wekî bavê şivan û gelekî kultur ve girêdayî, folklorê xwe ve girêdayî û gelekî keyfa te ji van vî karî re hat ku ta te ev mozexane vekir. Qit'e, parçeya herî li cem te û bi dilê te şirîn em bijin qîmetê wê gelekî li cem te heye di mozexaneyê de çi ye? Mamo hemû tiştê Kurda şîrîn e. Ferq û cudahî di navbera çi ev pirsa te kirî ev ji xwe gelek eş min kirî ev pirs. Wextê ew şeş sihûfî hatin qenata Sotoro ne sororo sotoro nav ki welê dikin ji Qamşo hatin. Ew pirse keşkê ji min kir. Ka destê xwe bide kî ji min re bineqîne ka kîjan ber dilê te ezîz e. Min got wellahî hemû şev du ezîztir in. Enikek weke mirov deh kur hebin her deh kur cama xilas bikin û rişkî ji neseqitin. Kêfa min ji hemû re werî. Wellahî kêfa min ji hemû re. Û xasten sûretê Berzanî nav da elema Kurdistanê. Ew bêhtir yê kêfa te ji Tarîx. Belê. Belê mama ez dixwazim vê pirsê jî ji berî salekî jî tu mêvanê programa Rojbaş bî ê li ser radyoya Rêbaz. Ji salekî ji berî salekî ta niha. Çi guhertinê mezin di nava vê muzexaneya te de, çi tiştê nû hatine nav de, çi guhertin çêbûne, bijin tiştên baştir yên ku pêşketin di vê muzexaneyê. Wellahî mamo destpêkê jî min got, min got qet'e gelekî kêm bûne. Qet'e yanî nemane nemane. Yani çiqe yani yani heyvek ji ser min re naborê illa qet'e tên. Bes kêm bûne nemane qet'e nemane. Qet'e nemane. Kêm bûne. Ew emane berê min ji xwe xwe re got, ji guhdara re got, yani te çi gundekî te yê barê qatil meqtûr anî ba. Na te re gundekî hemû gerê belkî 50 qet'e peyda nake. Nemane nemane. Tiştek nemane nemane. Kêm bûne. Guhertinê wekî din çi çêbîne ji ber ku wekî zanyariyê li cem min ku niha piştî ku te Cilê kurdî te tevlî mozexaneyê kirîn. Gelek caran tê ku bûk û zava têne li mozexaneya te sûreta dikirin ku biçin cihek dî cihekî şînkayî be yan cihekî xweştir be berê xwe didine mozexaneyê û sûreta li wê derê dikirin. Xwedî mamo ez dixwazim mane milet tê de nîne bilekis ez dêndarê milet im ne milet dêndarê min e. Milet pişta min girtiye. Ez dixwazim xizmeta hemû bikim. Eva zarokê nû, eva zarokê nû êvara destê dayika xwe bavê xwe dikirin tên bije gelek ji wa wextê tên paya dibin ka bila zarok bimînin tirbêlê de yaxî bisekine bila zarok werin bibînin. Zarok we nehin. Te ku nas bikin. Bir ji sê çar şeva yek û pîreka xwe hatin ez wan nas nakim. Zarok xwe tirbêlê de. Min got xêr got mande derî muzexanê. Min got bi wî xwe dayê ku zarok newin hûn derbas nabin. Hewe dîtiye. Hewe dîtiye bes ev zarok nehin. Wala min çû dirê tirbêlê vekir û min zarok anî, zarokê kêfxweş bû. Ez dixwazim ev cîlê nû hemû jî vê tarîxa bav û bapîre bibînî. Weke dî koşka strana heye, pîrek tên, zilam tên, zarok tên, xort tên, welê ji xwe re destar dihêrên, conî ye, meşk e, ev cil û bergê kurdî ne. Yani kî were ez pê kêfxweş. Niye em dikarin bijin divê hemû ev cîlê nû divê hemû seredana muzexaneyê bikin da ku vê em bijin nas bikin van alavên. Heta yê ne zimanê me jî Mesîhî jî hatine ziyareta wê û Ereb jî hatine ziyareta wê û li serê sedê 99 miletê Kurd e. Yên ku têne seredan dikin. Belê em ê niha li ser bi rastî gelek babet hene em dixwazin ku mamê xwe re baxivin bavê şivan. Ji wan jî babetên muzexaneyê em gelekî ser rawestan tevî ku çiqasî em behsê bikin jî bi dawî nayê. Bi dawiya van tiştên ku di muzexaneyê de hazir yên ku tê de amade nayên lê em ê niha ser babetên kevin jî em ê tiştên adet û teqalîd yên deverê yên ku têne bîra te hinekî behsa ji me re behsa van adet û teqalîd e ji ber ku carekî ez bijim te vîdeoyek belav kiribû li ser ne ev sale bû ji ber ku ev sale gelekî baran hat xêr gelek zêde bû lê sala ji berî wê dema baran kêm bû ez bijim te wekî civatekî wekî xelk kom kiribûn we nizanim xwarin belav kir tu karî ji me re hinekî Mamo wextê da ku baran werî ev çi edetek ku belê wextê wextê em li gunda Ez dijim par jî min ev ji mamosta Şêrîn û Guhdara re gotin. Ev adat û teqalîtê hinê va min li heker tilê meyzênê min di wir de secilandiye jî. Min xwe re anîne jî. Belê heger daxwaza ji hevkarê xwe kontrolê jî dikim heger ew vîdeo li ber destê we hebin dikarin dema ku mamê bavê şivan daxive wan vîdeoyan jî li ser ekranên rêbaz pexş bike belê kerem ke tu karî behsê. Ev adat û teqalîtê me yê berê Wextê baran di axirî nedihat, wek çoba sirê bên gote gelê gundiya îşev serê malê gor taqetê xwe şîvê çêkin êvara înê û û jina texsîr nedikir hineke mirîşkek û hineke elokek û ya hal xwe ji gîskek şer jê dikirin û dikirin sifriya de û nanê sêlê û nanê xwenûrê xwarin tanî em hemû beri ziyaretê diçûn. Welê rêst dikirin hemû ke xweşk û birê hevdû zilam û pîrek û zarok û keçik me hemû dixwar û me hemû diaş Xwedê dixwest Xwedê Teala rehmê li dinya hemûyê bike li me jî bike. Û ya di doyê wextê baran diexirî Em bêjin neqeba di gunda de aqarê wa digê hev, bara di axirê erd hişk dibû, jinê gund hemû û keçikê gund hemû her kî diraşin darekî diçon gundê dî. Gavan û bi hemû dawarî wî ve, dawarê hespî û çêlek û gamêş û hemû kom kirin tanîne gundê dî. Dawarê ji xwe re çêrî ew li cem me heciz dikirin, nediştin herin. Uca a pê dikirin, herî lê didan. Û heta dibû nîv saet ma evce here bigihê mala xwe. Û çante niha çante ne li milê pîreka berê tûr bûn, tûrik hebûn. Sê çar nan dikirin tûrikê wî de û hinek xurme û hinek hêkê kelandî û tûrikê wî dagirtin û û dîsa hemû daaş xwedê dixwest ku xwêtala baranê dê lê bije. Wextê diçûn ew jin hemû jî cilê zilama li xwe dikirin, şerwalê zilama, çakî di va jî li xwe dikirin. Çakî va jî li xwe dikirin. Û ya dî tirkê jî Carna adet me hebûn wilo bû kevir û. Ez in hewa jî bêjim. Ya dî jî wextê baran diaxirî carek dî jî min got Şêx Reşîd Hêrşewî û Şêx Îbrahîm Heqî li gunda digerihan. Wê gotanê îro Şêx Reşîd, Şêx Îbrahîm Heqî li filan gundî ye. Belkî 50 gund hingî bi siwara dihatin wî gundî û ehlê wî gundî jî hemû têre hemû sewar şer jê dikirin û dîsa çakî tê xwe welê va jî didanîn Bêja baranê dikirin û diaş Xwedê dixwestin Xwedê Teala baranê bidê. Ev jî yek jê bû. Wekê dî zarokê kiçik yê emrê wan ne mezin bûk baran çêdikirin. Eniha min bûk baranek çêkiriye li cem min hazir e. Cilkê Kurdî lê dikirin û welê ku komekî dan serê wê mal bi mal digeran destê xwe dirya didan. Digotin bûk baran, bûk baran, bûka me baran divê, çêleka me giya divê, me bi xwe germê sor divê. Bi cih hineka wereqek dawa û hineka nîv wereqek dawa û hineka ribek dawa û hineka şikolatek dawa û hinek av wa de dikirin. Belê mam ew jî hebû dema ku av Belê. serê bûka wa de dikirin. Belê belê. Û wekî dî jî wextê baran di axirî em deh xort hêmata hebûn. Belê. Me diçû mesafeta sih metra şevdû dûr, 25 metra sih metra şevdû dûr, sê kêl viyalî me didanîn. Sê kêl viyalî me danîn, dirêjbûna kêla 20 santên, pehnbûna 10 santên, welê bê mana me li erdê de çikilandin. Me kuç tavêtine wa kêla. Belê, navê wê lîstokê çi bû? Navê lîstokê kêle birê. Kêle birê. Navê wê kêle birê bû. Bije ka kî feyde dikir, kî dixwesirî, bije yê dixwesirî, mirov bêje haşa paqij dibê civat û alem dengê me dike. Cilkî hemû jê têxistin, bes me sitarek gumlekê bincila û bêcemelê dihiştin. Cilkî hemû jê têxistin, qedrê saetekî ew heciz dikirin û bije dihat hîvî ji wan dikir ka cilkê min bidine min, ew jî li hîstokeka baranê bû. Belê mama hûn wekî em bijin Di wî demî de bi vên tiştê qane bûn ku dema van tişta bikin wê Wellahî mamo dua bila her wextê mo bike ji Xwedayê xwe. Lê ev jî pêşiyê me kirine û Xwedê Teala mezin e. Belkî heme bidê xatirê wan zaroka, bidê xatirê wê şîvê, bidê xatirê wa însanê Quran xwendîn. Hemû dua bû dua. Hemû dua bû. Belê mama ez bijim peywendiyek me re ye eger em wergirin. Roj baş. Roj baş Lîlava Delalî, roja te bi xêr be, ez hêvidarim tu kêfxweş be, ez gelek kêfxweş im bi dîtina te û dîtina rêbaz û mêvanê te yê ezîz û delal. Bi rastî kesê wiha me gelek spas dikim Lîlava Delal. Gelekî gelekî kesê mêvanê wiha bi rastî gerek meriv tim û tim meriv piştgirtiya wan bigire, ev kesê ku kultura me parastiye, kultura deverê Dêrikê gelekî parastiye, gerek meriv bi her şêweyî Piştgirtiya vî merivê bikire. Xuyayê meriv xuyayê bavê Şivan Navîna bi rastî min bihîstî erêz li Ewropa min lê Navîna min bihîstî gelek kevnewarên Kurdî diparêze. Lê daxwaziya min jê bû ew bû ku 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 meriv ji dervê ji dervê Dêrikê ya jî em bêjin li Ewropa ku daxwazî jê hat kirin ku ew Ew tiştên kevn mirov pêşkêşî xelkê bike ji dervê welat gelo wê bide hinka yanî hinek Mebesta wî pêşkêşkirin ku mama mebesta wî pêşkêşkirin ku hûn em bijin wekî çalakiyekî ji bo tiştên keltûrî alavên keltûrî hûn vekin yan jî hûn pêşkêşî xelkê bikin li wê devê. Erê rast her salê carek bû. Te mebesta wî têgehiştî mamo dibêje heger ku çalakî li Ewropa em vekin û em van tişta daxwaz bikin ku ew mamo dixwaze ku muzexane bêhtir mezin bibe kêmasî nekeviyê mebesta hejar ku dibêje heger em daxwaz bikin wê ji bo me ji bişîne Ewropa da ku em jî Her car çalakîna li dar bixin em xelkê li binasînin bi kulturê me. Mamo spas ji bo te û telefona te û silafê min ji te re hene û silafê min ji hemû guhdara re hene. Xwedê mamo qetek vire herê û qetek vire herê û qetek vire herê bi Xwedê tiştek muzexanê de namînê. Lê her însanekî were ziyareta wî ez xêrhatina wî dikim û bi hemû îmkanetê xwe qedr û qîmetê wî digirim. Lê meseleta ji vê de here Ewropa. Xwedê qusura mamê xwe efo ke zehmet e. Em dixwazin ku tu alîkariyê bikî da ku tu jî yê devera tu jî yê devera xwe dan ji bo çêkî û ji bo mamo bişînî Dêrikê. Ne ma ma çitên kulturî bi rastî li wan re çitê kevn li wê dekî henin bi rastî meriv nikare li van re pêde bike jî yanî car cara çitin henin meriv dixwaze yan jî kare bike pirtûkekê ew kesê me nivîskar hebin bikin pirtûkekê sûrete û resmê wa ev ji bo çi û ser çi ye û wek bike pirtûkek û pêşkêşî Ewropiya bike pêşkêşî alemiya bike. Mamosta mamosta ka kî dostê te, nasê te, ehlê te, hevalê te li Dêrikê nivîskar, xwendevan bila keremkê qalemê bînê û kitêbê bînê û teswîrê bînê bila hemû bisewrînê ji te re rêk. İnşallah gelekî baş erê walla gelekî baş ba meriv hinekî tiştekî wiha bike tiştek gelekî pîroz bi ber ku em naxwazin zanim mamosta yanî Tu cêrê zê bavê şivan lê em dibêjin kultura me hatî hindakirin ji ber ku me ji kurdê xwe tenê li kirî, me me ti derbî pêşkêşî xelkê ji derve nekirî. Ji ber wiha hinekî kêmasî heyî hem di warê çapemeniyê de, qusura me bike çapemeniyê nikare her tiştî bike lê kesên xêrxwaz hene, kesên pispor henin karibin kultura kurdî pêşkêşê ji dervê dervê Wê sînorê derkevin bi rastî wê gelkî baş bû. Ji ber wiha min dixwest ku daxwaziya min ew bû mamosta ku tiştekî wek pêşniyar ji te dikim ku dikaribe her qit'akê navê wê û ser çi ye, çi dikirin dikaribe binivîsî bi erebî bi kurdî wê gelkî baş bû. Û dîsa dubare Belê mamosta ev qet'eyê hinê niha di muzexaneyê de bêtirî 700 qet'a. Min li gund hemû dîtine. Ez zanim navê wa çi ye, ez zanim tarîxa wa çi ye, ez zanim ji ber çi hatiye çêkirin, ez zanim şixula min ji ber çi ye û heta stranê wa jî zanim. Bijî. Bijî nava Dêrikê xelkê me Dêrikê xuya naskirî min kêfa min gelek ji Dêrikê tê ber ku hûn ser zimanê xwe jî manin zimanê we gelkî zelal û paqij e û ser kultura xwe manin we dîsa hîfazê ser wan adat û teqalîdê kevn kiriye we dîsa gavekî avêtî davê di kurdewariyê de bi rastî hûn cêrê Rêzdan ji bo te re mamo û spasiya te dikim lêra tu derfet dame û her wiha kesên hemî rêbaz jî gelek spasiya we Gelek spas ji bo te Hejar Têlo, gelek spas ku tu bi me re bî, spas ji bo peywendiya te. Belê mamo gelek adat û teqalîd em bijin çand ê berê hene. Gelek bînerên me yê ku komel jî şandî hûn jî dikarin wan adetên ku li cem xwe hûn binivîsin da ku em pirsê ji mamo bikin ka ev edet li yan kî deverê yan kî bajarî ye hûn dikarin belê mamo em ê bêne ser babetek dî ew jî babeta meselokên kurdî. Ez bijim tu gelekî ser vê babetê jî te mandîbûnek dîtiye te tebek mezin dîtiye. Mebesta te jî çi bû dema te ev babete jî ji bilî ku bêhtir tu giringiye de alavên kulturî te muzexane vekir çima te girêdana xwe bi mesela babeta meseloka jî te Mamo wextê em li gunda hingî ev kehreb nebû Belê. û ev televîzyon nebû ev enternet nebûn ev telefon nebûn Êvara zilamkê mezin û jinek mezin dirûnişt em hemû kom dikirin heta sibeha çêrokê berê digotin. Yanî we şevbuhirkên xwe wilo derbas. Hemû vî rengî bûn. Çêrok gotin, mesele digotin, ada û teqalîtê berê digotin. Vêce hingî hişê me hebû. Hingî çi digotin? Wellahî ku ji me re heta sibî. Yekî strana gotba, çêroka gotba, meseloka gotba şeva dî ez jî xêrî min jî ma weke wî digot. Dibêje niha ew tevkîr û hiştiye ku em tiştê xwe geleka ji wa çêroka, wa mesela, wa lehîstoka me gelek ji wa wenda kirine. Ji niha Me çi bîra min in? Mesela bêjin stranê berê, em bêjin me 20 stran zanîbûn, niha belkî deh ji wan têne bîra min, ew jî herekî şixulê du deqa, ne kamil. Mesela serhatî, serborî, gotinê mezin e hemû jî rast in. Tiştekî xelet nehatiye gotin. Em ê behsa Hekîm Luqman. Hekîm Luqman di wextê xwe de ji xêrî wî nebû. û tixtorekî herî jêhatî li deverê û li bajêr ew bû. Bice adetekî wî hebû wextê mumerid digirtin, xor digirtin, her heyv dixeyirand. Çiqa heyv maaşî dayê de got deqene tixtoriya min ji min nedizê. Ev yek hema behsa Hekim Luqman dikin. Û çi qet ço di xurfê de nexweş re ço xurfê de û derî jî mifte dikir. Derî jî mifte dikir ji ber ku kesek ti textûriya wî ne dizî hema ewî digoze sax bim heta dinya heye. Bijê ne gelek gelek tişt cem hene. Bijê xortek pê heseha Got wellahî ev însanê hinê û siba bimrê û eva kesekî cihê wî negirt. Her hey va dixeyirînê. Yani ev çêrok berî 50 berî 50 sala ji min re hatiye gotin ji bîra min çûwa. Belkî ez nekemilînim ji timametî. Rabû xwe ker kir. Yani guhê xwe inho to biteqin ez denga nakim. Zimanê xwe jî lal kir ez denga nakim. Pirsa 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 ço bajarê Hekîm Luqman. Ço destê xwe li derî wî da, Hekim Luqman derî vekir û xêra destê xwe da guhê xwe got ez ker im, destê xwe da zimanê xwe got ez lal im, got ez feqîr im heke şixulek cem te be. Ew got Xwedê em derba min e. Ker e û lal e. Yanî me çawa şeva xwe derbas dikir. Ser çêrokê berê. Ber çawa şeva xwe derbas dikir. Got Xwedê ev ker e û ev lal e. Ev ê hinê derba min e. Dîsa ez nahêlim werê xurfê de. Dîsa nahêlim tiştekî bibînî. Ev salekî ma cem. Salekî ma cem herhê maşî dî de vêce wî çi kiriye heker qulabê me na sopê re welê carê xaniyê berê pencerê kiçik hebûn wa pencera re bê mena qula sopê re wa qeleme kiriye destê xwe de qelema wî wextî û perek destê wî de ye Hekim Luqmanî wî nabînê çi qeh emeliyata çê dikê ew cem xwe dinivîsîne. Çi zanyariya ji cem xwe dinivîsînê heta salê wî temam bû. Salay tim mabû yek hat Hekim Luqman ew bire danî ser masê û fehs kir lê mezan guhê wî û derê mezan Hekim Luqman rabû qelpaxê serî wî rakir. Qelpaxê serî timametî rakir danî dereha bej lê de midet saetekî divê wî qelpaxî vegerînê cihê wî û diqine nemirê. Meyzan berê niha nemane mamo. Berê qijnik hebûn. Xwe bi guhanê pez vedigirtin, yê çêleka vedigirtin. Qijnikin hebûn mezin bûn mot kerî wa jêkê. Û hinek hebûn lê kiçik bûn, lepûşkiwa gelek bûn, dera bigirta. Ne bi berda ew lepûşkê xwe dikirin nav xûnê de, ti kesî nedikarî jê vekê. Diman, diman pê ve. Meyzan qijnikekî welê kiçik qasî kêçekî tê heye. Qasî pêşikî tê heye di guhê wî re çûye ser mejiyê wî. Hekim Luqman re heşte meqes got wellas meqes bavê ji me de wê mejî serî qetê. Û raheşte derziyê got derziyê lê bidim wê mejî serî qetê. Raheşte mûçingê got ez bavê ji min de mejî serî qetê. Û şewişî. Şewişî û aciz bû, bênewî teng bû, ço taliya xurfê û hate taliya xurfê û ço taliya xurfê. Yani em ser çi tînin ser wextê xwe me çawa diboran. Ê berê. Ço hat û ço hat û ço hat. Wextê wî nemaya vê serî qelpaqî dêne ser vê wêjê vekê. Meyzand ku Hekim Luqman hişê xwe wenda kir. Xort bakiriyê de got çixarê pêxe û serê agir bide pişta qijnikê, wê pişta wê bişewitê, qijnik wê şû de bikevê û tê hinek benj lêkê û ecele bike hê zilamê te nemirî. Wextê ser xwe re lê mêzand ew dît. Baye bazê çixare pê xist û da pişta qijnikê û qijnik jê ket û derman kir û qelbaqê serî danî ser serê wî û silam sax bû çû. Hekim Luqman jê re got got serê du sît serê du berana wextê em bêjin du beran û sîtil ev gotinekî kevnê koçerî ye. Serê du berana sîtilekî din heye kelandin. Yan tê textor bê tên bikujî yan ez ê textor bi te bikujim. Xort jê re got wela ez feqîrê Xwedê tiştekê min tune. Lê tu textorî, tu jehrê bide min. Ez mirim, min bibe nav ziyaretê veşêrê. Ez nemirim, ka heta min ji te re dermanek peyda kirî. Hekim Luqman gotî de haziriya xwe bike, 15 roja de çiqeh jehra zehmet ez ê kom bikim ez ê bidime te. Got baş e. Xort aqil bû. Xwedê Teala şansî wî çêkiribû. Berê wextê em li gunda mabû, sorgenin hebû, gundiya hemû 50 sala, 100 sala, 70 sala zibil hemû tavêtin cihekî. Bilind dibû deh metre dirêj û pêşeş metre pehin û zibil wextê berf tê jî herareta wî germ e nagirê dimînê dimînê welê erdekî Belê dibêjin heywan ajal wî demî dixwe. Dema berf hebe diçine ser sergoya xwe. Rabû vî xortî çi kir? Çû hinek hevalê xwe jî anî, qazma anî, bêr anî. Qasî dirêjbûna xwe û deh metra dirêj ew binê sorgî kola. Wextê heyva Temûz û Tebaxê. Yek diviya lê re her lê der derkevî xilas nakî. Wê fetisê. Herareta wî hezara. Ya wî sorgehî. Rabû pêşiya wî timametî girt. Misema karbî şipiya tê re herê werê. Û bakire wa xorta hemû ez ji gon hemû hevalê min in. Filan rojê Hekîm Luqman ez ê xwe bêxime vê ev diram kolayî ev çalam kolayî ez ê xwe bêxime tê de. Çawa min jehr vexwar hûn hemû bayê bazê hûn ê derê vî sorgehî bigirin weke eneho ev sorgeh nehatiye kolan. Hûn ê taze bi dewsînin pêlêkin heta heşt roja. Heşt roja heke hûn ê derî vekin. Ez sax bû ji xwe hûn ê min derman kir. Heke ez mirbim min bibin nav ziyaretê veşêr. Gundî hemû jî hatin. Keyfa gundiya hemû ji xort re tê. Zilam, pîrek, zarok hemû hatin. Hekîm Luqman jî jehra 15 roje anî, ew jî kete wê çalê de û qurt û qurt û qurt ser xwe de kir. Bayê bazê ewa bê mana derê çalê girtin, ew dira ku kolayî, ew xeta ku kolayî, hê qota wê hê hê zeb qeweta bazî. Bazî, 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 tariye, şevreşe, herareta wê gelek e. Ew jehr hemû bo xwêdan li laşî wê re derket. Heta heşt rojî temam bûn, çûn derî vekirin. Herakî nemane, maye çerm û hastî, nefesa wî tê û diçê. Tê û diçê Rabûn xwê xêr hebûn birina malê şûştin û şorbe danê û mast danê û ka xwarina wextê çi bû danê dê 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 heta çavê û bel bû û wî jî arê xwe kir heta qeweta wî çêbû weke berê. Çêbû weke berê Hekim Luqman hate cem got ka vêca tu ji herê bide min. Û ya Hekim Luqman salekî weke salê dî bî wextê jehrê bidime te. Ez jehrê 15 roja de nadime te tu tu nemirî. Ez ji haziriya te û salekî bikim ez jehrê bidime te saniya xwe de tu bimirî. Wextê welê got rayê dilî hemû sekinî. Rê sora deynin hingî rê sor jî nebûn. Rayê dilî hemû sekinî û tirsaha. û êdî ji dev îyadê jî berda, dev ji textorî jî berda û fikra wî ma ser mirina wî. Hemû tiştê xwe wenda kir Hekîm Luqman. Û çiqa civateke Hekîm Luqman lê dirûnê jî li qehwekî, li metamekî, civatekî de qesden jî ew xort berin meşê. Weke çav melkemot dikevê, xwe naşî dikê û xwe tê dibînê, hê rayê dilî wê tirsekine. Belê gelek çîrokên bi vî rengî hebûn. Heta di sê gotin mane. Heta saleyê tim mabû ço meyzanat Hekîm Luqman wê li metamekî rûniştiye. Ço cem got rûniştiye got got niha va sala me tim mabû ez ê jehrê bidime te tê bibê. Ço gote xwe yê metamê got bira şîr cem te heye? Şîr, wele şîr heye. Got kevçik şekir jî heye? Wele kevçik şekir jî heye. Welleh wî bêbextî min re kir, min bikujê, lê ew textorekî mezin ê alemî ye welleh ez wî nakujim. Ew xwedayê xwe ez ê xwedayê xwe. Rahişte wê şûşa şîr û re anî danî ber berê wî got Xwedê Hekîm Luqman, te ez kuştim Xwedê nebirim lê Xwedê ez te nakujim. Tu textorekî, textorekî mezin ê alem hewcî te ye. Kerem ke wellehî şûşek şîr e û kevçik şekir e. Hekîm Luqman bawer nekir. Hê negehê devî wî Hekîm Luqman mirû çû. Ji çêrokê berê bi hezara hene mama. Kerem ke mama. Belê mama ew suretê destê te de ew wêneyê kî ye? Ev suretê destê min de wextê cenabê Serok Mesûd Barzanî hatî Qamişlo. Nehê heyva sisê sal 1900 1996 Hingî miletê Qamişlo hemû dora teksiya cenabê serok kom bû rajin teksiya wî. Hingî cenabê serok vê teksiyê de bû. Ev suret ev suret çünkü Ew jî te li muzexaneyê da Belê belê te mezin kiriye yan jî her belê belê muzexaneyê. Belê her ew jî. Belê belê. Diyar e li cem te ev belê belê. Wêne gelekî qedre her tu çî ku derê destê te. Ev hemû miletê Qamişlo a. Belê. Ev teksiya cenabê serok. Belê. Belê ev suretê han. Belê mama ez dixwazim li ser van meselokên Kurdî yên ku te dayîn hev. Tu zanî heta niha te çend van meseloka dane hev? Xwedê gelek in. Gelek in. Ez bêjim ev zêdê ev deftera ku li cem min hemî ew in ku ev meselokên Kurdî. Belkî 500 jî tê hene. Gelek in ez her her perê diguhirim gelek nav hene ku hemî jî meselokê Kurdî ne yê Kurd in ku te nivîsandî ku ez dixwazim amaje bi vê tiştê jî bikim. Mamê me bavê Şivan ku heger nivîsîna wî em bijin qelema wî jî heba ku binivîsanda. ku ew dibêje ez dixwazim gelek tiştên din jî kom bikin lê hemî ji ber dike û keça wî yan jî kurê wî yan kesek li malê ji wî re arîkar in ku jê re dinivîsin di van deftera de ew jî kom dike. Mam hinek li bîra te hinek ku tu bêjî ji me re çend meselokî ez belkî ez wekî te nizanim bijim lê serhatî ev çi Ev serhatî serborî ev gotinê meznan ev serê serê xelkê hatiye û borî ye. Belê xanî ji Xanî ji kur bikire ji bav nekire. Bav teebiya, westehaya, milyonek vî xanî xerc kiriye, tu herê xanî ji bav bikirê ew kêmî milyonekî nadê te. Lê kur Ne teebiya weke bavê xwe 700 hezar pê werê 500 hezar pê werê wê bidê te. Belê gelek hene. Gotinê mezinan e ne min kesek tu nexdar min nekê. Gotinê mezinan e. Gotinê mezinan e ku wekî te gotî ez bijim piraniya va gotina jî ji rastiya hatine ji bingeheka rast hatine. Dibêje yek çû masiya. Masiya. Heta çûyê masiya cîranê te ji masiya hat. Wî here masiya jî wê şil bidê. Sê sê tişt Sê tişt hen sê heşê kerime hezir sê beaqil hene li dinê. Sê beaqil hene li dinê. Yê bi rêbara çê tenê. Bê kaşava vexwe titinê yê malê bê dinê cem mala bavê jinê. Yanî mezna gotiye wextê tu bi rêbara çê berê newke niha bû. Newal bû, şikeft bû, çol bû, nexweşî bû. Yanî yekê bi rêbara her tenê heqê di xeterê de ye. Ew beaqil e bi rêbara Çi tenê. Kaşekî mezin te dê bi kaş ve çixarê vexwe bêhna te çikê çixarê nevexwe. Wextê ez niho jî hemû xorta re dibêjim. Wextê te mal bir danî cem mala bavê jinê tu bûyî cîranê mala bavê jinê mezina gotiye. Tu bûyî xulamê wa, tu bûyî xizmetkarê wa wezna te nema. Belê. Bi rastî gelekî dî hene. Diz û. Diz û xweyê malê bûne yek, gat kulekê re derxistin. Diz û xweyê malê bûne yek, wextê ev ser çi tê mamo, wextê diz dihatin ketin gund de, wextê yek ji gund, mesela diz dûr hatine, diz gund nas nake, nike bikeve nava gund de. Yekê gundî wî neynê nekê gund de û mala naşî wî nekê û di vir re here, di vir re here, di vir re, yê diz nikare bikeve di gund de. Diz û xweyê malê bûne yek, gat kulekê re derxistin. Belê rovî rovî nizanim ev mesele belkî belkî Mîrê Bota di dimeçile. Mîrê Bota Mîrê Bota got meclisa xwe de got got çi şêrîn e? Hineka got hingiv, hineka got dims, hineka got şekir, hineka got helaw wezîrî got got ziman. Gote rast got. Qulibî sala dî wî wextî got çi tehl e? Hineka got qitkê tehl, hineka got xiyarê tehl, hineka got qehwa tehl. Wezîrî wî got, got ziman. Ziman şîrîn e jî, ziman tehl e jî. Belê. Bi rastî mam gelek van ew hene lê ji ber demê ku em nikarin hemiya bijin lê ez dixwazim ku heger em bixwazin ev dest me jî bikevin heger rojana em ji bo guhdar û bînerên rêbaz du sêva meseloka sibaha ji bo wan bêjin Em ê çawa tê bi me re arîkar bi ku em em niha el vê dirê me. Em çapekî ji deftera ez niha ez niha vê dirê me. Fêm kir kengî bixwazin tiştan bixwazin izna Xwedê mamê wê ji we re bêjin. Belê em jî dixwazin. Min divê min divê mamo insanê xwendevan. Bilanê feydê bidê milet hemûyê. Insanê textor bila feydê bidê milet hemûyê. Insanê hosta Feydê bidê milet hemûyê. Yani ne ne bêje me ev tişt kir bila ji xêrî min nezanibin. Û ne pêşiyê me ev teslîmî me kirina. Û bila ne em jî teslîmî Lê mama ez dixwazim pirsekê dî li ser van meseloka ji te bikim. Tu dizanî ev meselokên ku te kom kirîn yan yê te ji ber kirîn her meselokek yan jî dever ne girêdaye çi devera be. Em bêjin ev ya devera Dêrikê yan Cizîra Botanê yan jî Efrînê yan. Zanî mamo tarîxa me Kurda hemû Cizîra Bota Bingehê folklor û adat û teqalîd bav û bapîrê me her çar parçeyê Kurdistanê hemû ye. Ji Cizîr. Cizîra Bota. Tu dibêjî Dêrikê bi xwe re aniye de Belê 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 ji wê dirê hatiye Dêrikê. Ji wê dirê belayê dinyayê bûye. Yanî alemê girtiye. Belê em bijin em jî dikarin van Meseloka her sibeh em ê ji mamê xwe wergirin em ê sibeha dosêka ji bo we pêşkêş bikin da ku neyên ji bîr kirin da ku herdem li bîra me belê ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim tu dixwazî wekî em bijin dawiyê de jî armanca te yan jî tu dixwazî nameya te ji kesên ku niha li me guhdarî dikin kesên berpirs heger tu karekî dî yan guhertinekî te bixiye mozexaneyê de. Tu dikarî nameya xwe bi rêya radyoya Rêbaz. Walla dîsanê serketinê ji miletê Kurd hemû re dixwazim. Hemû xweşk û birayê min in. Xwîna me yek e, welatê me yek e, axa me yek e, dijminê me yek e. Em hemû destê xwe bêxin destê hev de û em pişta hevdû bernedin. Û Xwedê Teala dîsanê emrê serokê me dirêj kê û Xwedê Teala xweşî bêxe nav me hemûa de û ser muzexanê jî muzexaneya milet hemûyê ye û dirêj hemûa re vekiriye, hemû xweşk û birayê min in. Min tiştek ji kesekî navê lê ev qet'ê kevin ji dêla ku li cem hewa winda bibin, li cem hewa nemînin. Hûn bîne din muzexana xwe de hûn hûn muzexanê zengîn dikin, hûn navê dêrkê jî dixin nav muzexanê cîhanê de. Belê tu geşbînî ku wê ev projeya te wê meztir bibe, wê berfirehtir bibe, tu dê karî bigihîniye gelek cihan? Belê. Ev rese Munezema Astralî hat li min bû mêvan. Min jê re behsa veqa muzexana kir. Got wellahî ez xwe çûme min jê re behsa min got meztirîn muzexane ya Moskwa. Got wellahî ez xwe çûme ya Moskow lê lê ev tiştê te danî vir de û ev xizmeta te kirî gelekî ji ya Moskow xweştir e. Vêca pîroz kir û tiştek nivîsî min nizanî çi nivîsî. Berî sê çar roja hinek mamosta hatin cem min, min gote kî ji we te îngilîzî zanê? Got wela ez zanim. Got ka vê bixwîne. Got wela va daniya reîsê Munezema Astralî li bajarê Dêrikê. Got ev çiqas te li Dêrikê geleka ji min re gotiye muzexana bavê Şivan heye lê ne bi vî rengî dihate gotin. Min digotin muzexanekî wî heye. Bêje min jî li cem xwe bêje welê tê dinivîsiye. Got li cem xwe min digot belkî hinek alavê hindik in, belkî tiştekî welê ne berketiye. Ez got piştî min dît, got ji keyfa ez nizanim ez got naxwazim êdî ji muzexanê derkevim. Belê. Cihê wê fireh e te ji me re behsa cihê wê. Cihê heke ne min niha ji destpêkê jî got keça min. Wextê talib şeva berî dibixûn muqabele bi hinek talib re dikir. Îmana wa, îrada wa, quweta wa bi Xwedê hebû û Xwedê Teala arî wa kir. Ji îmana min bi Xwedê heye û Xwedê Teala wê arî me hemûa bike û muzexere wê zengîn bibe û wê bikeve navê cîhanê de. Welê îmana min bi Xwedê heye. Hûn hemû ji min re sax bin, hûn hemû xweşk û birayê min in. Yê arî min jî kirî saeta we xweş, wê arî min nekirî jî saeta we xweş û dirî ji hemû re vekiriye û hemû xweşk û birayê min in. Lê qet'e 40 cem we hebin, cilûbergê kurdî, yê zilama, yê xorta, yê keçika, qet'ê kevnare, ev rojê Newroza lazim dibin, dozdeh Adarê lazim dibin, şehîdê me ne lazim dibin. Gelek bone û helkeftên me hene. Erê gelek tiştê me hene, zanî çawa bû. Niha gelek gelek êdî xizmet muzexanê de pêk tên. Êvarna wê nehde keçik hatin mam û bi xwedî cilê me cem xeyat in û bi xwedî exirî ne û kema min hinek cil bide me îşe bi xwe bikin. Hûn ê dane wa. Belê. Fêm kerê. Ev tişt jî çê dibe li me? Çê dibin xweha min. Sala borî weke vî wextî çûm muzexanekî li vê derê keşkekî niha silafê min jê re hene Soriye rabû tiştekî gelek hêjayî da min bes navê bêjim. Hinek keçik hatin cem min. Û Xwedê eyda jinê ye û em dêrkê hemû gerehane û tişta me xwestî dest me neketiye. Min got rewa min got wellahî min ji muzexanekî Hewlêrê aniye û ez qet'a nadim kesekî here ji derve. Ku mamo me bextê Xwedê û bextê te de ka te hîç kî dike ser dinyayê. Tu du saeta bidê me. Min got mamo du saeta ez bidime te lê heke tu nevegerînê cihê wê yanî gelekî neqebûna te de astengî çêbin. Du saetê me temam bû anîne cihê wê. Vêca gelek tiştane Em hewce ne heyî ku cem wa heyî bînin ji mala we ava û nenî ji mala we ava û em spasiya hemû dikin û rehmet lê bavê hemû û silafê me ji we re hene û misaxî silametiya we hemû dim tiştek ji kesî nabê bes min qet'e dibin. Belê bi rastî mamo dema me jî bi dawî hatiye lê ez dixwazim ku pirsek ji bo te hatiye tu bi kurtî bersiva vê pirsê jî bidî Hejar Têlo dibêje ku peywendî em bijin îtîsal di navbera te û Salihê Heydo de heye ku wekî em zanin Salihê Heydo jî gelekî girîngiyê dide folklorê keltorê. Salihê Heydo berî ez bijim berî çar sala ye. Wellahî an sê sala an çar sala. Ji heft bajarê Kurdî alem çû Amûdê gotinê ku helbesta bêjin. Ez xwe ne helbestvan im, ne ne şair im, ne nivîskar im, ne ez li wê derê hazir bûm. Salih Heydo min li wê derê dît. Min reqema telefona xwe dayî de. Min gotî Seyda. Ev reqema telefona min e, ez bavê Şivan im, xweyê muzexana Dêrikê me. Heker tiştek ji te re lazim bê, tu dikarî telefon jî bikî. Heker tu hatî Dêrikê jî tu werî muzexanê ser çava. Û du şingê heta weke ne, ne wî telefonê kiriye û ne me ew dîtiye. Belê. Belê bersiva te te hejar lê mamosta pirseka min a dî jî ji te hebû bi rastî. Me di nava programê de me pirs nekir li ser wêneyên şehîdên pêşmerge. Ji ber ku di vê dawiyê de me dît li me li ser ragihandinê dît ku wêneya şehîdekî jî ji bo te hate pêşkêşkirin. Ew jî ji bo mozexanê ku Ser şehîda mamo. Belê, wêneya şehîd Seîdê Ehmedê Eynê bû ku Mamo ser şehîda. Belê. Roja dinya va bûye heta weke niha. Hemû şehîdê her şev parçeyê Kurdistanê. Ez bejna xwe ji hemû re teynim ser kerwanê hemû şehîda Berzaniyê nemir. Û mij hemû xwe şehîda xwestiya. Her şev parçeyê Kurdistanê de şehîdê ku bi destê nare hatî şehîdkirin heker kes û karê wa bikaribin sûretê wî bînin deynin muzexanê de ji ber ku sihûfî tên cem in Ragihandin tê cem in. Em bêjin ev şehîdê nê ber axa xwe de, welatê xwe de hatiye şehîdkirin. Û Seîd Ehmed ji bajarê Dêkê neviyê Hacî Seîdê Eynî berî çend roja ser daxwaziya min sûretî mezin kirin û anîne danîne muzexanê de û sûretê gelek şehîdê pêşmergeyê rojî tê de hene û dîsanê dubare dikim ser şehîda kî sûret bînê ez ê teslîmê xwe bikim û te behsa sûreta kir baş e te zekirandim. Her ez va muzexanek li Hewlêrê heye belkî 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 milyona sûret alemê mezin kirine û anîne danîne tê de. Însanê serokê Kurdan e wek Ehmedê Xanê, wek Melayê Cizîrî, wek Sêdar Cegerxûn, wek Hemed Şêxû nava bêjin gelek in. Kesê ku kesê ku ketîn heps û zîndana de û kesê feqîrî dîtîn û kesê xizmeta welatê xwe kirîn, wextê piştî mirina wî alem diçê baqê gula dênê ser tirba wî, ji hemû parçeyê Kurdistanê dixwazim sûretê we heker bikaribin mezin bikin, bînin dênê muzexanê de û yê helbestvana, yê nivîskara, yê ku milet ji we qane sûretê hemû we dênin ez teslîmê xwe dikim û min gelek sûret jî kom kirine û min gelek ji wan jî mezin jî kirine û heta sûretê ku emrê we ser sed sala jî ketî min şeş wa kom kirine yek saxe emrê dore 120 sala ye êdî emrê xwedê kirine ew jî min mezin kirine û sayîl jî dêrkê hene sûretê çara ji wa jî min mezin kirine wextê ez muzexanê cîhanê dibînim yanî hemû tişt cem we heye. Ca dîsanê muzexana muzexana hemû e û hemû xwişk û birayê min in û xêr û xweşiyê ji milet hemûyê re dixwazim û çi xizmeta ku bikevê terefê min tişta bê milê min ez ê ji welatê xwe re bikim bê muqabil. Belê mamo tu gotina xwe ya dawî jî dikarî tu ji me re bêjî. Gotina min a dawî dîsanê silafê min şewe re hene ev e sê care ez vê mektebê dime mêvan. Û Dêrikê jî dîsanê her Ehmed Mamosta Ehmed Sofî gelek cara hatiye. Û dîsanê jî ev qas 44 qenatê hatîn silavê min ji wan re hene. Û heçî nehatî jî ku werê telefon bikê derî jê re vekiriye û her însanekî biriya tê jî ez dîsanê ser ragihandinê dibêjim telefon dikin ji Kurdistanê, ji Ewropa, ji Qamişlo, ji Amûdê dibêjim îro mêvanê te ne ez ji hemû re dibêjim wextê hûn hatin hûn çi pirsê muzexanê bikin bikin lê ez pêvî me muzexanê nekine siyaset. En milkê me Kurda hemû e û sipas ji bo hewa. Gelek spas ji bo te jî mamo em gelekî keyfxweş bûn ku îro tu bi cil û bergê xwe yê kurdî tu bûyî mêvanê programa Rojbaş. Em hêviya nûçeyên xweş li ser muzexaneyê meztir bibe, berfirehtir bibe. Em jî bi karê te serfiraz û serbilind in û em pîrozbahiya te jî dikin li ser vî karê pîroz û temendirêj bî. Gelek spas ji bo te mamosta Ehmed. Dêrşewî bavê Şivan. Silafê min deqekê ez nate hevê. Silafê min ji Kurdê dinya hemû re hene. Silafê min ji mamosta Şivan Dêrşewî re hene. Niha li Almanyaya û muhendis Rêzan Dêrşewî li Almanyaya û keçikê min û biraziyê min û xoşkê min ji Kurda hemû re hene. Rastî mamo ez dixwazim bêjim gelek silav ji bo te li ser komenta jî ji bo me hatin. Wekî me komentên wan hemiya nexwendin lê hemiya rêz û silav ji bo te şandine em spasiya wa jî dikin gelek spas. Û ew jî dîsanê silavê min ji wa hemû re jî hene yê ku silav ji me re rêkirîn em pîroz kirîn û silavê min ji wa hemû re jî hene û yê nerêkirin jî dîsa ez wa pîroz dikim. Belê gelek spas Yani divê Xwedê Teala hij wî dike yê ku dilê wî fereh bê yê ku dilê wî rehm bê. Yê dilê min tu qencî bi kesî nekiriye, min tu camêrî bi kesî nekiriye. Gor îmkanatê xwe, gor taqetê xwe ez ê xizmeta welatê xwe bikim. Xwedê heta ne heta ne kurd jî, heta mesîhî jî, heta ereb jî wellahî çi xizmetê we bikevin cem min bi hemû îmkanatê xwe ez ê bikim bêmuqabil. Belê. Carek din ez spasiya te dikim û temendirêjiyê ji bo te dixwazim. Gelek spas mamê Bavê Şivan ku tu îro mêvanê programa Roj Baş bûyî. Em gelekî keyfxweş bûn û me demekî xweş jî pê re derbas kir û me gelek zanyarî li ser kulturê kurdî jî me nas kir. Carek din em spasiya te dikin. Roj baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.